Navê mamosteyê min jî Alan Abdullah, navê ê daa jî Zozan Batal, navê ê musîqa jî Sawişka Mûsa. Ez pir kêfxweş im. Cara yekemîn e ez dirim ser dikê şano diqedimînim. Navê şanoya min jî Monodrama. Emrê min heşt salî ye. Ez pir kêfxweş im. Ez bi hêvî me ê ku hatiye mesrehiya min jî dîtiye kêfxweş bûye. Şakir Efrîn, şanoger ji bajarê Efrînê me. Endamê Komîta Amedekar ji bo Festîvala Zarokan ya Şano. Di çar xwe xwe yê yekemîn de ye, îcar ev sal sala yekemîn bû ji bo vê festîvalê. Ev festîval şano wekî girîngî danê. Heft komên me yê şano tevlî bûn. Her wiha jî komên me yê govend û stran û muzîkê jî hebûn. Ev festîval, festîvala zarokan di çerxa xwe yekemîn de me xwest em projakî vê awayî dar bixin. Ji ber ku em dizanin zarok ew dikarin bibin pêşeroja civakê, pêşeroja welatekî. Ji xwe ji bo wê pêşerojê jî ev zarok divên ku werin perwerdekirin, werin zanebûn ji bo derbarê hunerê de. Ji bo ku di demên pêş de hunera kurdî û şanoyê kurdî zeîf nekeve. Wek em dizanin dijminê me bi awayekî hovane çewisandinekê li dijî huner û zimanê me pêk tîne. Ji xwe ev festîval jî di bin slogana Şano bi zimanê dayikê xweştir e ji bo piştgiriya zimanê kurdî bû. Ji xwe ev heft komê me hebûn ji bajarê Dêrikê, Rimêlan, ji gundê Gurbawî, ji Qamişlo, ji bajarên Hesekê her wiha tevlê bûn. Festîval li ser du roja bû. Roja vekirinê li destpêkê bû, tê de sê çar şano hatin lîstin. Û di roja xwe duyemîn de jî çar şona hatin lîstin û ji xwe belavkirina xelata li ser hemû koma hat belavkirin ji bo ku wekî piştgirî wekî em bêjin ku demên pêş de ev zarok wekî behremendiya wî xurttir bibe ji bo ku ev zarok wek dibêjin bêtir hezkirina wî ji huner û şano re çêbibe.